Silav û rêz bînerên hêja, ez Salih Demîcel ji Dengê Amerîka ji Washingtona paytexta Amerîka hatime Stockholma paytexta Swêdê ji bo dîtina hunermendekî bi nav û bangê Kurdan ku bêhtirî 40 sal e li ezmanê Kurdistanê stêreke geş û ronak e. Îro li vê derê li Stockholmê li ser erdê bi dest me ketiye. Ez bi xêrhatina te dikim mamoste Ciwan, tu ji Yevlê hatiye. Bêhtirî du saeta te ajotiye, spas ji bo hatina te. Em dikaribûn werin bes te xwest werî Stockholmê. Stockholm ji bo te çi taybetmendiya wê heye? Stockholm rojekê yan jî niha jî em dikarin bêjin lê dema salê heştî de bi rastî cihekî gelekî girîng bû ji bo Kurda. Ji ber ku piştî înqilaba ku Tirkiye ku çêbû gelek Kurd î de koçber bûn. Kurdê Kurdistana Bakur bû î de weke merkezekî bi rastî yanî merkezeke hem siyasî, kulturî gelek nivîskar hatine vir, gelek siyasetmedar, gelek Kurd mecbûr bûn welatê xwe terk bikin. Ne bes î de ji Bakurê Kurdistanê ji her çar parça jî. Bêje bi rastî bûbû weke merkezeke wilo kurdewarî Stockholm û heta niha jî dibêjim hê berdewam am û yanî ev tê bîra min Stockholm belê. Ciwan tu li gelek bajar û welatên Ewropî mayî, tu li Bochuma Almanya mayî demekê mayî, tu li Osloya Nerwîjê mayî, niha jî tu li Swêdê yî. Yanî Ciwan Haco xwe li cihekî nabîne yan jî divê Kurd her tim wiha bin? Min cihê diguhertin nizanim wekî vê enerjiya xwe min distand, min însanê nû nas dikirin, muzîkvanê nû nas dikirin. Dibêjim ew ew sebebek bû bo min hişt min çend welat min guhertin. Ka hevîdar im cara tarî bibe Kurdistan û vegerim welatê xwe. Berê rast e. Te behsa hatina koçberan û xelkê Kurd vê derê kir. Em dizanin di va çend salê dawî de jî gelek jimareke mezin a koçberan hat û em behsa Kurdên Rojava dikin yanî Kurdên Sûriya dikin. Tu çi dixwazî ji wan re bêjî? Evên ku hatine nû welatekî nû, tu ji zû de hatî, te tecrûbeyek heye, te êdî fêrî edat û teqalîdê van xelkan bûye, ew çawa dikarin xwe biparêzin, tu çi karî ji wan re bibêjî evên ku nû tên? Belê, pirseke bi rastî giring e û pirseke ne hesan e jî. Lê ez karim vê ji wan re bêjim. Ez piştî hevqa sal Ewropa ez bêjim ew insanê ku werê va welata zaten kesek navegerê û zarokê wa jî nikarin vegerin. Gerek vî welatê ji xwe re bixine welat. Ez wilo ez wê baweriyam. Lê ne ku wek welatê xwe jî bîr bike yanî girêdayekî bi welatêkî re bimênê yek zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî bike. Lê yek xizmeta vî welatê ku yek hatiye de jî yek xizmeta wî welatî bike. Yanî paralel her du hem xizmeta vî welatê ku hatine ew hewandine û alîkar bi wana re, xaniya didê wana, maaşa didê wana te fêm kir xwedî li zarokê wa derdikevî. Gerek vî welatî bibine xwedî û hem jî însan gereke welatê xwe ji bîr neke, gereke miletê xwe ji bîr neke, gereke axa xwe ji bîr neke. Talî axa me ji me re muhim e, Kurdistana me muhim e lê weke min got Alîkar bin vî welatî de nebê wela na nizanim çi ne û qedir nedine wana û vî çavî çavekî piçûk li Ewropa nemeyzên li Ewropiyan nemeyzên. Her daîm ez dibêjim ez dibê gelek hevhevînê xwe de min gotiye min gotiye ez spasî Almanya dikirim ku pasport dane min spasî Almanya dikirim ku kerameta min min vegerand însaniyeta min min vegerand. Li Sûriyê ez ne însan bûm. Yanî em Kurd em ne em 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 ne însan dihatine hesêbkirin. Erdê me ne erdê me bû. Erdê me ji me standin. Te fêm kir? Xaniyê Kurda ji wan standin. İnsan ne azad bû. İnsan wexta ne azad bê çi xêra wî welatî de heye. Vêce bi rastî ez her daîm ez dibê ez spasdar im ku Almanya ez hewandim. Spasdar im ku ez hişt ku ku însaniyeta min min vegera. Bi rastî. Ciwan di vir de rola ziman girîng e. Yanî em dizanin ku ji bo ku xelkek bêhtir xwe biparêze bêhtir divê girîngiyê bidê ziman. Û li Kurdan jî em zanin li welat hinek beşekî welat Kurd hêdî hêdî ziman ji bîr dikin yanî beşekî Kurdê Tirkiyeyê her cihê dî jî hene. Li Ewropa yanî rola ziman wê gelek girîng bê bi taybetî em bibêjin behsa zarokê Kurda dikin. Di derbarê ziman de dibêjî çi ku Kurd xwe çawa biparêzin yanî. Îro her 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 netewek dikarê zarokê xwe fêrî zimanê dayikê bike. Yanî mecal heye rê dine te te fêm kir medresa de te fêm kir li ser dê û bav dimênî yanî ew ew çiqas dikarim. Ez dibêjim yanî gereke nuqteke muhim e gerekek bi zarokê xwe re yek kurdî biaxivê niha mesela behsa zarokê xwe kim dikecê xwe kim. Ez bi wan re bi Kurdî dişexlim. Diya wa jî bi Îslendî dişexilê. Û li Swêdin jî yanî fêrî sê zimana bûn û Îngilîzî zan çar ziman yanî zarok dikarin fêrî gelek zimana bikin. Ziman giring e gerek dewlemendiyeke bi rastî çiqasî wextayek zarok gelek ziman zanibin baş e. Ez dibêjim gerek bav û dê zarokê xwe re Bi zimanê dayikê xeber din ji ber ku tiştekî zimanê însan muhimtir nîne. Darkirim xerîbiyê Ez xwe kuştim xerîbiyê Min bes e ji lê ziyatiyê Berêm kete bêbariyê. Dikim nakim ji bîram naçê Rewşa welat û baracê Çiya û newal û qelaçê Ez ne melekim xwediyê tacê Kuro lawo welat xweş e. Me jê bar kir rojê reşa Dijmin sotay wek ser xweşa Zilm û zorê me da meşa. Ciwan te behsa van welatan kir û hatina van welatan û em dizanin gelek xelkê Kurd jî li van welatan belav bûne yanî xerîbî ji bo ciwan çi ye? Xerîbiyê yanî çi ji ciwan stand û çi dayê? Ya pirsê te zehmet in ha. Ez henek hakim. Xerîbî gelek tişt mistan û gelek tişt jî dan em mezûl meselê dimezin. Zaten jiyan hemû relative nisbî ye. Tiştê baş hene, tiştê xirab hene. Yanî gelek tiştê baş di xerîbiyê de hene. Însan fêrî kulturek nû dibe, zimanekî nû, însan nû. Ewropa heta niha giringiya wê heye. Heta niha meselê demokrasiyê de, mesela pêşketinê de, mesela teknolojiya, mesela gelek tiştan însan fêrî gelek tiştan dibe li vir. Ev zengîniyek e. Hetmen. Tişkî gelekî baş e, fêrî gelek tiştan dibe. Lê berember jî xerîbî nexweş e pê dihsê ku wexta welatê însan nebe nexweş e însan kêmasîkê dihsê. Ewna ev ne ev kula giran guhê dikişênin maalesef însan welatê xwe xweşiktir dibe, baştir dibe, bihêztir dibe. Ez ku zanim yanî Ew muhim e welat loma jî loma jî alemê welat ji xwe re ava kirin. Mixabîn em Kurd em dereng pê hizan. Sebebê xwe hebûn gelek sebebê xwe hebûn ku em nebûne xwe didan dewlet. Berê gelekî hesanîtir bû niha roj roj zehmettir dibe. Kurd eger xwedî îradeke xurt bin Yekîtiyeke xurt û ekonomiyeke wayî baş xurt hebê Kurd dikarin bibin xwedî dewlet. Dikarin dikarê bibê û ez wê baweriyê de jî me heta ku em nebine xwedan dewlet em ê herdem em ê kolemên em ê kolemên. Wê zehmet be û ew pirsgirêka xerîbiyê jî çareser nabe. Herhal wê her bimîne lê dîsa wê wê herêkî kêmtir bibe. Tirbespiyê cihê ku tu jê hatî bajarokê Rojava îro çi bi bîra te tîne? Dema behsa Tirbespiyê dibe çi hestên ji wan Haco? Tirbespî cihê zaroktiya min e. Min zaroktiya xwe li wir qedan. Helbete tu zaroktiya xwe li kûrê biqedênî ew mesela bîranîna ye weke bi erebî dibêjin zikreyat. Tiştê xweş bûn. Tirbespî gundekî bi rastî gelek xweş bû. Yanî gundekî biçûk bû. Em Kurd hebûn û Suryanî bûn. Çend malbatê Ermenî hebûn û Kurdê me Êzîdî jî tirdî derdora me exlebe Kurdê Êzîdî hebûn, Kurdê me Êzîdî. Ew jî her rol Tirbespiyê bûn. Yanî ger min hale bêjim weke mozaîkê bû bi rastî Tirbespî. Me hemû hevdû nas dikir, çemekî wê hebû, em gokê dilîstin. Yanî em weke malbatekê bûn bawer ke Tirospî gundekî wilo bû. Wilo têkiliyê xweş û germ neqebêna me hemûan de. Ê bes Tirospî maalesef xirab bû. Yanî xirab bû. Erdê me Kurda ji me standin û Ereb anî û demografiyayê guhertin. Niha îro bawer im ku îro nisbeta eger niha belkî 50 sedî Ereb e. Yanî tevî ya însan ne dijî ti netewan e û ti qewmiyetan e û em hij her kesî dikin bes Wexta got pê dihsê ku gundê te hate guhertin demografiyayê xira dibê ez pê têşim rastî. Yani ji ne ku nimûne behsa Trespîn hame ji Tirk. Gelek nimûnê wilo hene Rojavayê Kurdistanê de maalesef ku tedî gelek Ereb anîn û erdê Kurda ji wasandin û Ereb dan Ereba û yani zilmeke zilmeke pîs bû ku li Kurda bû. Ji loma jî Trespî weke dîsa jî me vegerino pirsa te dî yanî mesela xerîbiyê yanî hem tiştê xweş Trespiyê weke tê bîram vê tayê jî wexta ez çûm ta cara talî 95 bû Trespî ne ew Trespiya ku min nas dikir Trespî bû Trespiyeke dî ez êşam rastî dilê min êşa Ez bûm. Belkî ev jî sebebeke naxwazim wî de bibînim. Ew ez bêşam. Tu plan dikî ku vegerî Rojava? Ya karê bibe yanî talî Rojava welatê min e. Wir wir mezin bûme, li wir Xwedê da me, xelkê me li wir in, însanê me li wir in. Her daîm vê nadibêjim însan hunermend wî çê tu tarî tu bi xelkê xwe yî tu miletê xwe yî. Yanî ew himbêzkirina wî miletî jêgîr e û ji her tiştî muhimtir e. Hêvîdar im rewşa Rojavayê Kurdistanê baş bibe hêvîdar im weke her kurdekî yanî weke bê kurmanciya weke bê kurmancî me herinê de bêjin em dixwazim ku ew erda Rojavayê Kurdistanê destê Kurda de bimîne weke her Kurdek. Ez wê dixwazim. Dixwazim min ku yekîtiya Kurda li wir çêbê, tifaqa Kurda li wir çêbê. Dixwazim ku Amerîkî bimênin. Ev xeberê Kurdan e ji te re bêjim, ne we xeberê min in. Eg Amerîkî herin bi Xwedê em ê em ê têk çin. Yani gelek hene wilo gotina dibêjin wilo nakeve serê min dibe ku Amerîkî hebrin jî em ê li ber xwe din. Te bê çi li ber xwe din? Bi Xwedê em nikarin li ber xwe bidin. Bê Amerîkiyan nabê. Bê hêza Amerîkiyan nabê. Ji weke ez weke her însanekî Kurd ev axivim. Em va tişta dixwazim yani dixwazim Amerîkî bimênim, dixwazim ew erd destê Kurda de bimênê. Weke xuya dike wê Amerîkî li wir bimênin, wê ew erd jî destê Kurda de bimênê. Wilo xuya dike hêvîdar im wilo bibê. Hingî ez em ê çin em ê çine Kobanê bevdûn, em ê çine Tirespiyê, Amûdê, Dêrikê, Qamişlo, Efrînê. Ciwan gelek kesan dema mero wan li ser ekranê televîzyonê dibînê, di bernameyên wan de dibînê, di vîdeo klîpên wan de dibînê û piştre tu wan li ser rastiya erdê dibînî tu dihesî ferq û ciyawaziyek heye. Ya te ne wiha ye, ya te tiştekî eynî ciwan ciwan e. Yanî ez niha bi te re diaxivim û min tu berê nedîtibû jî, ji min werê ez bû çel sal e ez te nas dikim. Ev tu dibêjî ji çi tê? Gerek însan wilo be, însan çiqa besît be çiqa baştir e, însan çiqa germ be baştir e. Em ji em dibê ez hiş qura nakim însan wilo xwe bibîne û qura bike wa însanan tehmûl nakim. Ez însanekî besît im, ez dikarim însanan binim bisênim, dikarim hiş besatetê dikim, hiş heneka dikim, hiş Tişt wilo hesanî bin, wilo xweş bin, germ bin. Em vegerin behsa klîpên te bikin, em bêjin albomên te bikin, Emîna Emîna ye, Pêşmerge ye, Diyarbekir e, Gula Sor e. Di wan de yanî em dema behsa Emîna Emîna dikin behsa heskirinê dibe. Dema behsa Pêşmerge yanî xebat û tekoşîn e, Diyarbekir yanî cih e, Kurdistan e, cihê ku Ciwan Haco jê hatiye, Gula Sor Tebîet û xwerista Kurdistanê ye. Ev mijarane tu te bi mebest hilbijartine yan jî tu çawa xwe di wan de dibînî? Çawa mesela yanî ev qatişê ku te behs kirin hemû tesîr li min dikirin li jiyana me weke kurdek yanî ew bûyerên ku li Kurdistanê çêdibûn dîrekt însan heta niha jî wexta bûyerek çêdibe Em pê tesîr bin. Kurd, ez jî parçek, ez jî Kurd im wek her însanekî, ez jî pê tesîr bim. Bêje mesela me mesela me ew bûyer me me dixistine çîrok, me dixistine stran, me dixistine berhem. Ew stran wilo çêbûn yanî ser zulm û te'dayiya gol miletê Kurd bû bi sedê sala ya. Ser azadiya miletê Kurd, ser tekoşîna miletê Kurd, berxwedana miletê Kurd. Lê beşê beşê hezkirinê jî me ji bîr nekir, beşê evînê jî guhar parçekî gelek muhim e di jiyana însan de. Yanî ew me li ser wê jî me me stran, me stranê evînê, stranê eşqê Yanî ser sirûşta Kurdistanê, tebîeta Kurdistanê, ser xweşikbûna welatê me, ez yanî azadiya miletê me, xelkê me çiqasî birçî azadiyê ne, çiqas dixwazin rizgar bin, azad bin. İşte ser va bûyerê go go îro go go tesîr û Li Kurda dikirin û hem jî yanî li min dikirin ji nav me ew stran çêbû. Ciwan tu kesê sereke yê ku muzîka folkloriya kurdî ew bi wê sadebûna xwe heta gotinên sade yên kurdî jî te tevlî muzîka rojava kir, muzîka blues û caz û yanî eva ku ji çand û kultura kurdî hinekî dûr bû te tevlî hevdi kirin. Her hal em bibêjin tu çiqas tê de serkeftî tu tê de serkeftî bûyî te çawa xwe tê de bêhtir dît? Ez karim wilo bersiva te bidim wexta ez hatime Almanya yanî genc bûm xort bûm û Îde me wilo me dest pê kir muzîkvanê Alman nas kirin û mesela drums û gîtar û bas gîtar û ev li cem Kurdan bi rastî nebû. Yanî yanî belkî hineka wilo dest pê kiribê bes nebû karê wan. Yê min bû karê min ew e ferq. Yanî bereya min mesela Qadir Dîlan dest pê kiribû, Umur Dizeyî dest pê kiribû li Başûrê Kurdistanê. Li ji wa re nebû weke bi karê kariya min bû karê me. İşte tişkî nû bû ji bo Kurda bi rastî tişkî xerîb bû ji bo Kurda. Car car reşarê me dihate kirin bo Kurd ciwan muzîka Kurdî xira dikê. Lê ew înat cem hebû ez bawer bûm ku tiştê ku min dixwest kêfa min jê re dihat û di hunerê de ev gelekî muhim e. Tiştekî ku tu pê ne bawer bê zaten wexta ku pêşî ku te jê hez nekî tu nikarî bêlê ku hinekî dî jê hez bikin. Pê pêşî tu jê hez bikî heta tu ku dikaribê yê dî jê hez bikî. Kêfa min bi rastî jê re dihat. Ji wa strana re, ji wê ji wî wa muzîkvana re, ji wa înstrumentê wê yê rojavayî. Lê destpêke zehmet bû, ne wilo hesan bû, tişkî xerîb bû ji bo Kurda lê hêdî hêdî hate qebûlkirin, hêdî hêdî İşte kete nava civaka Kurdî de û niha îro maşallah vat xortê me dibînê hemû îre dest pê kirine û hemû cure cure wa înstrumentê beyanî bi kar tên ne mesela înstrumenta mesela gelek meqamat mesela di Kurdî de nebûn mesela me xiznen meqamê blues mesela yan jî bibê amol yan jî geya yan sê Kêm bûn nav Kurda de bi rastî ev ev meqam. Heta rîtma jî gelek rîtmê cuda cuda hebûn ku bi rastî di nav Kurda de nebûn. Ew jî me xistine nav muzîka Kurdî de. Ne ku wela me gîtar û baz gîtar me xistî de ne wile. Yanî gelek tişt bi hev dûr hebûn. Werhasil nû bû lê baş bû, baş bû ku çêbû, baş bû çêbû. Nizanim, nizanim wêna nizanim. Tu dihesî Tu biryar te di jiyana xwe de berê standin şaş bûn û tu li ser poşman bûye û em bêhtir behsa muzîkê dikin. Tu dihisî ku te lazim e yanî hîn tiştine te nekirine divê tu bikî yan jî êdî wext derbas bûye te nema dikarî bikî? Na, poşmanî nîne ji ber ku na ew stranê ku min çêkirin li ser disekinîm yanî mesela gotina bi rastî gelek ji wana ne gotinê min in jî yanî gelek wana gotinê kesên yê bi nav û deng in yê wek Rojên Bernas, weke Qedrîcan, weke Cegerxwîn, weke Mîr Celal Bedirxan, weke Xwişka min Dîlberê gelek tişt min nivîsandin yanî. Doktor Feysel Xiznewî wî jî me nivîsand, Goran kurê amê me gelek tişt nivîsandin. Yanî yek ser sekinê gotina pêşî divê divê yanî bingeheke wî baş hebe. Loma jî poşmanî na li cem nîne di mesela strana de. Lê berê belkî konsert berê wilo çûme konsert me Ne bi dilê min bû, çûm mecbûrî bû, mesela kurdewariyê bû. Niha îro ez dibê bes e îra. Îro gone tişkî profesyonel bê, tişkî bi dilê min bê û îde ez dernakevim. Ciwan tu îdî gihîştiye qonaxekê ku em bibêjin tu bifikirî ku tu îdî bûye şervanekî ku îdî bibêje bes e ez îdî şer nakim û ez ê çekê xwe deynim li mala xwe rûnim. Ya dikarê bibê. Yani normal normal dikarê bibê. Yani ne nema dixwazî bistrê? Dikarê. Nema dixwazî bistrê? Na na ê ez karim ê ez dixwazim ez dikarê. Valla xweş bû. Ya dikarê bibê ya. Belê. Ciwan niha di Deqekê çavê min hinek paqij Rehetiya xwe I have to clean the eyes. Di em teqrîben dawî hatin. Min pirseke gelek eyb nekir ha. Pirsa min adî Na na baş bû. Ew yekî Swêdî, yekî Swêdî ne sûde bû. Min programekî mêza ew jî di emrê min de tevêm kir 61 62 di emrê min de. Niha bû beriya çend hevkê bû got raşta telîfonê got telîfon ji menajerê xwe re vekir. Got got ez dev ji muzîkê diberdim. Yani ew ji min tê lo. Tamam. Got menajerê min got got em tehaneka dikê. Got bawer nekir ji min. Got dûvra û piştî çend heyvek çûn got dît bi rastî ez cidî me te fêm kir. Got hew hew karî bû min dev jê berda yani fêm kir. Yani halo insan erê wey. Ciwan dema em behsa stranên kevn û nû dikin yanî li gelek li cem gelek dengbêjan wiha çêbûye li cem te jî yanî stranên tê kevn dema ez bi xwe lê guhdarî dikim û yên nû nizam ez bêhtir bi yê kevn de têm girêdan her çendî dibe ji awayê ji aliyê teknîkî û ewê ve muzîkê ve giraniyeke yên nû bêhtirî yê kevn hebin jî lê dîsa tu dihesî tu bêhtir bi wan ve hatî girêdan tu dibêjî eva Nostaljiya ye yanî lêbanîneke ji bo wan demên kevin yan şêwazê ku pe wê demê pê we stran çêdikirî yanî nerîna te di vê derbarê de çi ye? Yaw ev rastî carna ez vê pirsa te ez ji xwe dikim. Yanî ye dibê sebeb çi ye? Niha em ê bêjin yê berê ne stûdyo baş bû. Ne Teknolojiya wê demê ne baş bû. Û bi hawar kem diketine Sûriyê me dixwest rojekê dem xilas kin. Biko teklîf bû. Hem jî xort bûn hingî. Bes tişkî ecêb e ne deng safiyê jî. Bes alem jê hez dike. Ez ez xwe carna dibînim şaş yanî çima sebeb çi ye? Belkî ez wilo carna digime vê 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 netîcê ez dibê ji ber ku ew zehmetiyê ku min wilo nedikişandin heta ku me kasêtek hingî kasêt bûn ji xwe me dadigirt zehmetî ew Xwedê zanê ew hest ew reh dûr di muzîkê de derdikeve. Ji loma jî enerjî ku wilo çê dibê dê te fêm kir ecêb ji loma dihêlê ku ew însan pê bihsin ew ê ku lê guhdarî dikin Pê ve werine girêdan. Ez digime vê nuqtê, vê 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 netîcê. Lê ev jî weke bê ne meseleke yanî isbateke ilmî vê nade nîna. Ez wilo ez wilo texmîn dikim yanî bi rastî. Be got niha ev stûdyo herî baş em çin. Deng baş e, ji te re bêjim stûdyo baş, muzîkvan profesyonel gelekî baş in. Bes wê germahiya ya wa sala nadê. Yani ne tenê ne ez tenê me. Na na giştiyê nego yani ez xwe yani her kes behsa kîjan dengbêjî bikê bûle. Ciwan tu nêzîkî siyasetê nabî? Na ka siyaset ne karê min e na na. Ez hunermend im. Jê hez jî nakî? Siyasetê jî hez nakim na na. Lê gelek caran pirsê siyasî jî min dikin. Heqê alemê jî heye bi rastî yanî. Wexta ku pirsek bê di do min xem nake bes wexta ku pirs hemû bûne siyasî de Îde ez ê vê bêjim ez ê ew siyasetmedar hene. Gelek car em gotiye jî gotiye ana siyasetmedar hene. Ji wan pirsa ji wan bikin. Lê be got rewşa me Kurda û lê gelek cara li Tirkî jî wa televîzyona wa radyo Tirk bûn. Yê got hevpevî me çê dikirin pirsê siyasî ya min got ez ne siyasî me heyran va pirsa ji me dikin yanî bi rast. Wa yê got siyasetê dikin hem ji wan bipirsin. Lê ji ber got rewşa me Kurda rewşeke cuda ye taybet e. Belkî ji wê nehatiye gelek cara wilo gelek pirsên siyasî ji me têne kirin lê tarî bersivê didim yanî ez çi bikim yanî mecbûr im bersivê jî bidim. Lê ez ne siyasetmend im ebeden û ji siyasetê jî hez nakim. Ciwan di aliyê malbatê de çi dibêje, xwe li ku dibîne, li kê derê maye? Belê malbata me weke her malbatekî Kurd em ev du car em koçber dibin bi rastî carekê ji wextê kalkê min de Haco hingî piştî şoreşa Şêx Seîd em hatine Binxetê Rojavayê Kurdistanê û niha jî mixabîn li Tirespiyê wa dizanim kesek ji malbata me nemaye wir. Mixabîn hemû koçberî Ewropa kirine, Amerîka kirine, Almanya ne, Norwêc in, Swêd in. Yanî ev e trajediya miletê Kurd ev e maalesef. Her însan wexta ku bê welat bê welatê însan nebê yek koçber dikeve yek dûrî welatê xwe dikeve maalesef. Hêvîdar im rojkê em jî bibin xwedan dewlet. Ciwan gelek spas te dema xwe da me, em spas dikin tu ji tu jî du saetan te ajot tu hatî me bibînî gelek spas ji bo vê hevdîtinê bimî di xêr û xweşiyê de. Serçava, serçava hûn hatin, ey spasiya we dikim, spasiya te dikim birayê Saleh û spasiya Dengê Amerîka û spasiya kameramanê me navî çi bû? Henry. Henry dikin gelek spas. Thank you very much. Gelek spas.